Bavê dilam jî wanî xwe naskirin bidin. Ez kewa kiriyan va dimana welat. Seraqratî. Seraqratî. Hüseyin re me ew kir. Yanî çi ye no îro tu bixwazî nexwazî me herekî rengekî me, şeklekî me, fikreke me, tişta tasekeke em digihînin hevdî. Ku em hevdî temam bike merî konê gelek tiştan bike. Ji xwe ku kedê gelê me bi yek be jî em konê pir tiştên me mezin jî bikin. Meşandin. Stratejîya me va ê vî welatî ve ji bo parastinê we kî ku di hundir orda dike pê îltîzam dike. Min binere yanî nizan hema dîrokê nêzik de ê ku em zanin 107 salî de heta niha. Di planê duyemîn de em li gel Encûmanê Neştimanî Kurdî çîşkê dûrî dezgehê ragihandinê bû, ew jî çikî tîbîniyên xwe hebûn, taybetmendiyên xwe hebûn, lê ew jî di atmosfêrekî gelekî pozîtîf de derbas bû. Em jî wek Partiya Demokratîk PYD çi erk bê ser pişta me em ê bi erkî fedaîkarî em ê çi erkê ku were ser pişta me ku em vê însiyatîfê him xurt bikin him çi were xwestin em bi heme ked û teaba xwe bi heme Pêşwaziya bi tevlîbûna hemû gel em vê însiyatîfê xurt bikin û em pêş bixin. Ji xwe em jî wek Partiya Yekîtiya Demokratîk dîsa em dibêjin em vê însiyatîfê pîroz dibînin. Her wiha çi were pêşiya me em ê bikin û dîsa em dibêjin em we hemûya ne îro em bêjin ne tenê kesên rewşenbîr, akademisyen, erkê Yekîtiya Netewî erkê me hemûka ye. Ji jina, ji ciwana, ji kesên hemû kesên civakê ku îro vî erkî hemî bidin ser pişta xwe em karîbên Yekîtiya Netewî xurt bikin. Bêguman her me her tim di dîrokê de her komkujiyê hatine ser gelê Kurd ji aliyê dijmin ji ber ku Kurd ne yek bûn. Ji ber vê gerek îro di şoreşa Rojava de ku ew firsetek dîrokê ku îro gel xwe bi rêxistin kiriye em yekîtiya xwe xurt bikin û em hemû plan û berjewendiyên dijmin yê ku îro ser vê xakê tên pêkanîn em vala derxin bi yekîtiya Kurd.